Yêrêvan xeber dide, guhdarên hêja bibhên miqalê dereqa Doktor Profesor Akademîk Feyzoyê Egîd da. Eger pesn tê nebe, mirov dikare bi heqî bêje ku navê Feyzoyê Egîd ne ku tenê di nava goveka fireh ya zanyarên dewletên Sovyeta berê de, lê wisa jî li gelek welatên cîhanê dîhar e. Ewî bi dehan caran kêlmên zanistiyê li unîversîtetên naskirî yên Rûsyayê, Amerîkayê, Almanyayê, Swêdyayê, Îtalyayê, Norvegyayê, Fransiyayê û welatên din xwendiye û li ser pirsên analîza matematîkayê sekiniye. Feyzoyê Egîd 28ê Kanûna Paşin sala 1945 li gundê Baysizê navçeya Telînê li Ermenistanê di mala Egîtê Reşîtê Şemo de ji dayika xwe bûye. Pêşiyên bineciyên vî gundî nêzîkî 190 sal berê di dema şerê Rûsa Tirkan yên salên 1826-1828an de û piştî girêdana peymana Turkmençayê ji deşta Eleşgirê bi taybetî ji Eyntabê Kurdistana Bakur koçberî vira bûne. Eva gunda gundekî Êzdiyayî herî kevnar e li herêma Ermenistanê. Ji gundê Baysizê gelek zanyar derketine. Doktor Profesor Feyzoyê Egîd, doktorê dîrokzaniyê Memoyê Xalid, doktorên zanistiya fîzîko-matematîkayê Paşayê Mahoyî, Hesenê Egîd û Dewreşê Cewo. Dengbêjê Beyt Serhatyan Egîdê Têcir û dengbêjê naskirî Memoyê Silo jî ji vî gundî bûn. Bi dehan xort û keçên Baysizê îdarên xwendina bilind kuta kirine û îro di warê cihê cihê de kar dikin. Li destpêka sala 1950 mala bavê Feyzo cîguhastî gundê Horomê navçeya Arbe li ku jî ew sala 1962 de bi qîmetên bilind dibistana navîn li ser hev de tîne. Hema wê salê jî Feyzo li Unîversîteta Yêrêvanê ya Dewletê li Fakulteta Mexanîkayê Matematîkayê tê hildanê. Sala 1966an ew bi ekstern ji demê zûtir întamên xwe dide û carekê re ji kursa sisiyan derbazî kursa pênca dibe. Tiştekî balkêş e wekî di nava dîroka Unîversîteta Yêrêvanê ya Dewletê de Feyzoyê Egîd xwendkarê duemîn bû yê ku ji demê zûtir zanko kuta kiriye. Feyzo dewsa pênc salan unîversîtet nava çar salan de li ser hev de aniye, lê akademîk matematîkîzanê navdar Sergey Mergelyan nava sê salan de. Sala 1966an Feyzoyê Egîd xwendina xwe li aspîrantura Unîversîteta Lenîngradê ya Dewletê dûmayît. Sala 1971 ew têza xwe ya zanistiyê ya bi mijara hinek pirsgirêkên parkirinê di nava aqar goveka funksiyayên analîtîk de amade dike û diparêze. Ew 26 saliya xwe de navê doktorê zanistiyê yê fîzîko-matematîkayê werdigire. Lê sala 1983 ya Feyzoyê Egîd lêgerîn têza xwe ya dudan ya doktoriyê li ser qedera duemîn ya bi mijara faktorzasiya raberkirina întergal û îdealên funksiyayên analîtîk amade kir û bi rûspîtî li Sankt Peterburgê parast. Feyzoyê Egîd ji sala 1973an hetanî sala 1993an karmendê zanistiyê sereke yê Înstîtûta Matematîkayê ya Akademiya Ermenistanê ya Zanistiyê bû. Wê demê ew wisa jî li Unîversîteta Yêrêvanê ya Dewletê li Kafedra Teoriya Funksiyan û Analîza Funksiyonal dersbêjî dikir, di destpêkê de wek dosent lê dû re wek profesorê wê kafedrayê. Feyzoyê Egîd sala 1993an bi malê ve ji bajarê Yêrêvanê cîguhastî bajarê Bryanskê, Rûsyayê dibe û wê salê de heya roja îroyîn ew serokvaniyê Kafedra Analîza Matematîkayê ya Unîversîteta Bryanskê Dewletê dike. Ew xwedanê bêtirî 130 xebatên zanistî ye di wê mijarê de wisa jî çend lêgerînên fundamental yên di warê analîza matematîkayê de hene. Ewî gelek caran grantên Fonda Rûsyayê lêgerînên fundamental, Wezîreta Rûsyayê Perwerdê û Zanistiyê, Unîversîtetên Norvegyayê, Swêdyayê, Îtalyayê û welatên mayîn wergirtiye. 15 doktoran li ber destên Feyzoyê Egîd têzên xwe zanistiyê yên dereca fîzîk û matematîkayê amade kirine û parastine. Gudarê nêje we bihîst miqala dereqa doktor profesor akademîk Feyzoyê Egîd da. Ew raberî gudarê we kir, dîtalêk henin.